Van proja bo van gunda giraniya wan temet vî çayê goreyê heye. Çimkî ev gunda hemî muhasire bûn. Êk neşa nevişte nav milkê xwe, ne nav rezê xwe, ne nav bîstanê xwe, ne bi xwe şolekî diket. Vê gavke dewla serê hikûmeta herêmê ev rêk û rêbara çêbûn. Alemeka Cunûbî Iraqê jî di berê xwe tevara ciheke bi av û bi rîbar û kaniya tezîn heye dê bine mesayîf dê xelk faydeyê jê bînit piştî wî rê xelk milka emlakê xwe dişêt bi xwe çêkit û serûber ket em gelek memnûn in hikûmeta xwe ne ku ev şûle bo me kirî spasiya we. Çêkirina van rêka girîngiyeke zor a mezin heye ji rûyê avadankirinê ve ji rûyê çandinê ve. Egît wextê rêk hatine dirustkirin, avadankirin dê dîv rahêtin. Gundê hêne avadankirin, wextê gund hatine avadankirin zîraa dê geşê ketin, xelkek dê mefay bînîtin. Bêjme we girîngiyeke zor a mezin ye. Xwedê daxwaziya me ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e eger delî ve peyda bûn û kawdan tu guncay bin çendîn bişîtin xizmeta. Devereke wekî vê deverê biketin zora baş e çimkî devereke ya bernase devera berxwedanê, devera şehîda û devera qurbanîdanê her çi tiştê pêwîst bîtin ku ket bîte ser milê xelkê vê deverê kemtir xemî nekiriye û milê xwe ji ber navêtiye. Ev meşru'a gelek giran bû menteqa Sor û Spîndoyê re rêgek û sîrojî ya çi derkevin do zêbor ya derdikeve dikê û gelek giring in. Projeyê Korebê, Ovûkê û du şoreyê me Çelûke, Çelûka Spîndor ya çi dibe ve mêzê ve girê di yanî proje gelekî giring e menteqê. Hem bo wekî menteqê menteqê xelkê menteqê giring e û layê siyahî ve jî hemî giring e. Hebûn heta hedekî rêko rêko ev di rêko ban hebûn. Bes nuka elhamdulillah şev meşru'a dest pê kir inşallah me çi mişkîle nabin trêka. Em daxwaz dikin ji hikûmeta herêmê ya berdewam bi ser van proje û em memnûn parêzgehê ne. Muhafizê hikûmeta xwe ne ku ev proje berdewam bine me ev bine ya xilasiyê. Ev rikeb amadebûna parêzgarê Duhokê Doktor Elî Heder û her wisa Qayimqamê Qeza Amêdiyê berê binyatî bû çar projeyên gireng sinorê nahiya Çamakê hate danan ku ji mê projeyê sê milyar û 282 milyar dînar in. Ev proje hatine danan cade û karebin sê cadê serekî ne çelokê Spîndarê sê kîlometr çelokê Bo siyarê 7 kîlometr, avokê 7 kîlometr ev henê dê vejeneka nî çi ji rê geşt û guzarî ve çi ji rê hatnûçûna ya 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 xelkê ve li vê deverê dê vejeneka nû êxîtê. Biryar ew e demekê yê guncay de ev proje henê jî bêne cêbecêkirin. Projên yên vekirina cadê qêrkirine her wisa yê dikarebê jî gihandina karebê û biryar ew e jî ew cadeya ya ya gehîte avokê bêde temamkirin heta ji rê dî ve digehîte rexê çemankê.